Kî ji we Şêx Meqsûd û Eşrefiyê baş nas dike? Bawer dikim gelek ji we nas nakin, bi taybetî Kurdên ku ne ji Rojavayê Kurdistanê ne. Çend roj in temaşevanên hêja em behsa wan taxên Kurdan dikin li Helebê. Şerê vê dawiyê hişt ku hemû Kurd dilê wan li gel Kurdên li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê li gel Kurdên Helebê be. Ji ber ku gelek wê nas nekin ev Şêx Meqsûd û Helebê çi ye, Eşrefiyê çi ye yên li Helebê. Min hez kir ez îro di vê vîdeolê de behsa wan her du taxan bikim. Ev rengê sor ku hûn dibînin ev taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ne li Helebê, li parêzgeha Helebê. Du taxên mezin in li Helebê, Kurd lê dimînin. Îro ez ê behsa wê bikim. Li Sûriyê binêrin, Kurdan li cihên bilind ji xwe re tax ava kirine. Meselen li Şamê taxa Zorava heye, taxa Ruknedîn heye. Li ser çiya ew tax hatine avakirin. Şêx Meqsûd heye, Eşrefiyê heye, ew jî li bilindahiya Helebê ew tax hatine avakirin. Kurd li ku derê bûne? Tim çûne cihên bilind, ji cihên bilind hez kirine. Ew her du tax yanî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ji destpêka şerê li Sûriyê ve di bin kontrola hêzên Kurdî de ye ew her du tax. Di rêkeftina yekê Nîsanê de di navbera Hesedê û hikûmeta Sûriyê de Hesedê ji wan taxan derket, me jî anî ser ekranê derketina wan, niha jî ew tax di bin kontrola asayîşa Kurdî de ne her du tax. Heta sala 2020, 2016 hûn dibînin heta sala 2016 HTŞ'ê yanî Heyet Tehrîr Şam, Artêşa Azad a Sûrî, rejîma Esed û gelek hêzên din hewl dan derbasî wan taxan bibin ji ber ku cihê wan gelekî stratejîk e lê nikaribûn bikevine wan taxan. Ji sala 2016 ve rejîma Esed ew tax dorpêç kir. Derdora wan girtin û niha jî hikûmeta nû ya Sûriyê ew taxên Kurdan xistine hîsarê dorpêç kirine. Şêx Meqsûd mezintirîn taxa Helebê ye. Binêrin. Ji du beşan pêk tê. Şêx Meqsûd a Rojhilat û ya Rojava. Her wiha Eşrefiyê heye û Benî Zeyd heye. Ew jî li wê derê ye. Ew her sê cih di bin kontrola Kurdan de ne. Rûberê wê mesaheta wê çiqas e? Wan her du taxan 25% ji Helebê ye. Yanî ji xwe re hesab bikin gelekî mezin e. Li wan her du taxan nifûsa wan her du taxan çiqas e? Yanî çend kes dijîn? Me hesab kir derdora nîv milyona kes li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dimînin. Piraniya wan Kurdên Efrînê û Kurdên Kobanê ne. Hejmara Kurdên herêma Cezîrê jî li wan deran dimînin. Nifûsa wan her du taxan 100% ne Kurd in, lê taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê 95% Kurd in.